Ji Rojavayê Kurdistanê dema we xweş bê temaşevanên me. Careke din bi xelekeke nû ji bernameya Hêvî mêvanê mala we ne. Temaşevanê me îro me serdana gundê Girsor kirî. Gundê Girsor jî girêdayî bajarê Qamişlo. Niha em bi hev re derbas dibin nava gund, em dibînin çawa dayikê vî gundî jiyana xwe derbas dikin. Em hêvîdar in hûn demeke xweş me re derbas bikin, niha jî li gel me bin. Merheba. Ahlen sahlan ser çava. Çawa yî tu baş î? Wey canê te sax be elhemdulillah kêf kêfa me yî. Ka hûn çilon in hûn baş in? Wella elhemdulillah hûn baş bin. Em baş in sax bi Rabbê xwe. Siheta te baş e? Elhemdulillah wê biqedê dinya Tu hîn ser xwe yî, hîn tu kar û şixul dikî? Erê wella mam heyan bimirin dibê heyan mirinê çavîl kirinê. Ne heyan sax bim wê bikin. Erê erê. Ê gund di kar jêr divê şixul divê. Mirîşk in, elok in, çêlek in, heywan in, tab war heye, ê gund xweş in. Çikê gund zêde ye, penêrê wî heye, mastê wî heye, hêkê wê hene. Gund xweş in. Mero karê gunda pir e. Mero ji xwe re dike. Elhemdulillah ê me jî çêlek hene, heywan hene. Yanî mala me giran e. Ma ev e. Berê berê bêtir giran bû ha. Ana ne wek berê ye. Ana sivik bû nikar. Ana sivik bû. Berê kar çûn çê dikirin me giş çorê dadigirt û tanî şelme dadigirtin. Yê ana derase dadigire. Ana wexta mûsim e, ana kar bêhtir dibe E ana kar heye. Wê çewalê xwe hazir bikin, wê derasa xwe teslîh dikin, wê haziriya mûsimê xwe bikin, wê ev e. Wê derase derkeve her kesî wê bi zadê xwe ve ne wilo yê. Erê ew zilam dirin bes ema li malê jî jin bêhtir diteebe. Jin karê malê giran e. Wê jin mêvan av rabe wê wê bi hundirê xwe ve rabe bi heywanê xwe ve rabe penêr e, mast e, çîçik in, elok in bi wan ve ne. Zarok in. Zarok jî zarokê hûrik. Wek ana wilo rê teng dibe wexta mûsimê cira heywana nema xwe te'b bêhtir heye. We çilo dikir? Ê sê çarik dirin şivan digirin dirin ber wana heta ku hema piçkî rê vebe. Erê wela ana giran e. Erê çêre jî namîne heta dibi firêze. E e wela çêre namîne çêre dire. Îca newala Pezê xwe sê çarek dirin ji bo nekevin zara. Dikevin devê newalê têrînin heya Xwedê diqedîn. Hema firêze çêdibe dikevin firêza de. Îsal maşallah mûsim baş e, Maşallah îsal baran hat û hat heya tibê bes giya tiştek bizir bin erdê nema giş derket. Heyfa çend sal e hat hilanî. Evet erê wela îca Xwedê Teala ma bistirîne perde xwe bavê ser. Ew ji agir, ji berê zad hene. Hema Xwedê Teala perda xwe bavê ser ya Rebî Muslimê alemê bigê devê wa. Amîn. Erê welle. Min got wek berê tu nikari kar biki bes berê te dikir te çi dikir vî wextî Erê welle berê ez tenê bûm û çêlekê min hebû deh çêlek bû ez diçûm min dot bi şev ez saet sê di nav wan de bûm. Heya min ber wan davêt heya min didotin heya min tanî dibû dereng. Ez dihatim îca heya min zarokê xwe ji bi cî dikirin, heya çûn medresê. Min carî ez çûm nav wana. Ê mêwan ez tenê bûm zehmet bû. Elhemdulillah ana îca bûkê min hene, bûkê min dikin. Ez nema gelkî. Ez çavê min zarokê wan e, ew ê karê ku ez piçkî karibim ez ê bikim. Ez nikaribim ew dikin. Zarok jî dixeylin dibê nek. Erê wala. Hew te ki bes te kir, heta te kir. Erê berê kar pir bû û em me nanê wan dibir, nanê ê paleyê me dibir, me tav gelek hebû berê. Wek van çaxa paleya nîskayê jî ana destpêka Mûsa. Îca diçinîn me xwarin dibir, me çayê dibir, me sekin tune bû berê. We jî nedida hev ma bi desta didan hev berê. Na na. Ême me neçûn wan Evdilê emal dibirin. Emal digirtin. Pir bû mana. Erê pir bû. Incex min xwarin û çay û wilo biribaya. Piştî zarok li te giyan ew jî ekîd dikirin Elhemdullah zarokên min giyan elhemdullah nema bûkê me em me bûk anîn nema ez êm ez nema dikim. Bi da. Ew dikin. E îca bûkê me ne elhemdullah. Karin bikin wek te. Ew jî dikin ew jî dikin Xwedê. Ê de baş. Hatîn elhemdullah. De baş saeta te xweş. A te xweştir Xwedê te. Xwedê qeweta te li te ragire. Rehme li dê û bavê te. Me kir heya tu bê bes. Saeta te xweş. A te xweştir. Sax birabî. Min got tu baş bûyî ez hatim cem te Elî girtî bû. Erê. Esîr bû derket ser xêrê bi Ser xêrê bê Xwedê xêrê bi te dê. Xwedê zarokê te bihêlê. Xwedê miletê me bihêlê. Xwedê apoçê me bi ser xê. Xwedê riya rast ber waxê. Ya Rebbî bi riya xelet nemeşin. Ya Rebbî qeweta Xwedê îşellah bavê Xelef anê. Wê Xelefê li wa vegere. Sax be Xwedê emrê te jî dirêj bike te şefa bike Rebbî. Tu sax be Rebbî. Tu baş î siheta te çilo yî? Û Xwedê gi ne hûn bana ez ne diştaxilîm. Min e ez te'ban im û bi Xwedê ez gelekî te'ban im. Îca me ya Rebbî ji bo xatirê we gişa û rawan zavê me yê. Delalî hinkî li ba me he. Erê. Xwedê wî ji te re bihêle Rebbî. Tu sax bi Rebbî, tu sax bi. Wela wilo civata te xweş e, ştegaliyê te yê berê xweş e. Tu sax bî Tu qala berê dikî em kêfxweş dibin. Û qala berê ji me nek. Em berê feqîr bûn, em te'ban bûn, em gerok bûn, me çolik nema, me li hev nexist lao. Min me nema karim biştexilm he. Me halê min hal e. Bi sezê ewil vê galgala xwe ji we re bêjim û îcar dû re me bivelişin şexaliyê xwe. Got weyla pismamo çima deynakî? Weyla pismamo çima deynakî? Çarîka mî reş li serê te bî, kuştina te hebe reva te nebe. Weyla pismamo zanim tu xweşmêrî, rovîz revandim ji devê şêrî. Weyla pismamo çima deynakî, çarîka mî reş li serê te bi, kuştina te hebe reva te nebe. Û hûn sax bin. Ev wexta hûn diçûn çolê, diçûn paleyê û ev stran digotin. Me stranê me gelek bûn îcav nema zanin. Ber paleyê re ne? Van çaxa wextê paleyê hûn diçûn paleyê te çi dikir? Welleh me me nîş diçinîn, me nok diçinîn, me kemû diçinî, Me ceh diçînî Xwedê wekîlê. Desta. Desta. Wela tilî milîkê me bi giş hev ketibûn. Em feqîr bû law û eyşet tune bû law. Ana komik pere biskewîtik pê nayê. Ê ma berê ne xweştir bû? Wey hez xwezib berê. Xwezib a û berê berê xweş bû. Daşiya me nan û dew bû û firavîna me ya xurme bûn ya îso ya Pîvaz bû. Nan û dew pîvaz bûn û xurme bû. Û êvarî me nê piçik tirşik mirşik girar xwe çêkira. Û me nedav ana. Wela ana ser sifra tijeyî. Wela law em feqîr bûn law. Em wey law. Hûn bi keda xwe, bi te'ba xwe hûn dişixulîn, we xwe xwedî dikir. Berê kesî hi qawilo û de'wa pera nedikirin, dişixulîn. Li gunda bûn, meselen heywanê wa hebûn, ji malê îşeta xwe dikirin. Welleh bile tile me mîk firotî me dayî 40 weraqakê. 40 weraqakê. Ew 40 weraqe me dayî bi deynê xwe weraqak ji me re mayî. Ew wereqe çi pê dihat? 10 kîlo xurme pê dihatin. Erê, kîloa xurme ev du firinga bû. Berê xurme û dew bêhtir xwarina we bû. Kîloa behcana bi sê riba, bi nîv weraqê bû. Na wela bi du firinga bû. Erê berê xweş bû law. Berê erzanî bû lê pere tune bûn ha. Pere tune bû. Pere ji ku ede be sûretê me bigir lo. Rewa jî ji bo hema me ji wisa wirînin li vê qa dinyayê. Ji bo bimînin zikre. Erê. Ji bo bimînin zikre yadê tu qala xwe berê dikê xweş e ji bo li cem wa bimînin. Erê yadê erê. E qala xwe berê bik xweş in Welle tiştê bile berê. tile bi hestî navê Xwedê yî. Wilo ez mezin jî bûm, emrê mezin jî bû. Rokê em feqîr wilo kêmanî hebû law kêmanî hebû. Me em çûn min got wele Mihemed Xêr law ez ê jî ji xwe re herim. Mihemed Xêr got wele tu neçû. Yadê tê çilo herê yadê tê çilo herê. Wele çûm çawîşê me Welîdo. Min got Welîd wele ez ê got ca Mihemed Xêr. Min got ez ê bêm law ez ê bêm. Got de were were. Welleh min destê xwe avêtî tak nok wilo yê. Min kirî nekirî min nikarîbû rakira. Qewet nemabû. Na na hingî qewîn bû. Ha wek îsal xêr hebû. Qewîn bû qewîn bû. Wele hevala min banê kirê min got min got hevalê Şikro ka wer xwe em alî min wele li dû min bibînê wê çawişê me bixeyîde. Ka wer wer. Me her du ka rakirî em li ser piştê li erdê ketin. Qewîn bû aha wilo bû. Îca xwe min ê em geriya me zarokê xwe feqîrî elhemdulillah û şikir kêmanî me nekir wan û me şikir ji Xwedê re keçik û lawikikî min ê keçikik û lawikik. Xwedê wa ji te re bihêle. Xwedê zarokê te bihêle. Me kêmanî nexist wan. Saeta te xweş. Me kavirê xwe kirin beran û elhemdillah û şikir me kêmanî jî nekir mala xwe û hundirê xwe. Îca heçê berê em dîtinê di kar û şixulê berê de îca ana ji bûka min dibêjin bê emanetê xeswa xwe. Karê zilama jî te'b diyê. Îca dadê Weleh me kar kir. Weleh me şixul kir. Weleh giş jî bi şerefî, bi namûsî û kêmaniya dinyayê jî me nexistê piştî Xwedê. Saeta te xweş. A te xweştir. Xwedê te şefa bike, emrê te dirêj bike. Na lê, na na. Çima? Bera emir bes bes. Berketa malê ê wek te gerek bimîne. Ê gelek ciwanik û ciwamêrê wek we dibêjin. Ê ma hinek hene dibel me bûne bele. Na na bele çilo Xwedê zarokê te ji te re bihêle. Xwedê zarokê we bihêle. Û tu sax bi Rebî saeta te xweş. A saeta we xweştir û îşele Xwedê Em dixwazin em tim bên cem te civatê ê wek te xweş in. Mero li cem warûnê qala berê dikin berketê malê ne. Ma nem nema karin wilo gelkî biş qeyva şensê we yê va dişaxilim. Walla Xwedê wekîlê va şensê we yê diştaxilim la bêhna min çi ke. Ha wa rawan her bine wa razaz razaz ez çivaka sefkê de yî. Herê va Xwedê te şefa bike Rebî. Dibê ji mir deyne. Xwedê te şefa bike saeta te xweş. Ya walla la. Xwedê zarokê te ji te re bihêle. Xwedê zarokê te jî bihêle û rehma Xwedê lê bavê we be. Merheba. Ya ehlen ve sehlen ser çawa. Qewet bi ji te re. Sax be Xwedê ji te razî be rehmet lê bavê te. Çawa yî tu baş? Wala canê te sax be elhemdulillah. Tu nav darê xwe tu kar dikî, tu dişixulî, tu çi dikî? Erê bi Xwedê min kara dikirim ê gundan e, daran e û heywan in û mal û rûniştin tune ye. Ne? Erê wala. Karê gunda pir e. Erê bi Xwedê karê gunda pir e. Sibehê hûn radibin û. Erê wala sibê zû radibin heya rol me dira ava. Hûn çi dikin? Bi Xwedê hema tu bê çi be em dikin. Heywanê te hene, Heywanê min hene elhemdulillah mirîşk hene, elok hene, qaz hene, kevok hene. Teyrê tawûz hene elhemdulillah. Her tiştî xwedî. Elhemdulillah. Ê ji xwe gund wilo xweş. Mero li gunda bi divê mero heywana xwedî bike. Ê ma çilo ki mecbûr in. Ahlê gunda giş bû. Xeyata gund jî. Sax Rabbî em ev çekê xwe midirûtinin. Çekê te jî xweşikin bimbarek be. Sax Rabbî Tu li vê de karê xwe jî dike û ber karê xwe jî ê çek ji te tên tu didirû. Erê wela ez ber karê xwe jî çeka didirûm û zibûnê min hene elhamdulillah û şixulê mala xwe jî dimeşînin û Tu ê gund tenê tên cem te ya ji derve jî tên? Xwedê na dervî gund jî carna ji min re tê. Ew jî ê gundan tên. Elhamdulillah ê gundan in ne ê beledan in. Erê wela. Wek berê karê ji derve tu nak yanî wek ana wexta paleyî, Na na. wexta mûsim. Na na vê nam nema karin. Em îxtiyar bûn em çûn. Erê wela. Berê hûn diçûn Berê em paleyî. diçûn erê wela me paleyî dikir, me pûç dida hevdû. Me hemû şixul dikir. We hemû tişt kirî. Erê wela. Îca ana em nema karin. Ê bes dîsî jî vat heywanê xwe Erê dîsî jî em ma çilo ku karê mala xwe dimeşînin. Mecbûrî û em li gundan û çênab. Wala betalî ji meror naqede. Erê rast e rast. Tu ji berê di keçika vî gundî yî wele? Na wele ez ji nêf im. Tu ji nêf i te. Va gundek ji sor wir de yê ez wir im û ca ez hatim vê derê. Hatim te xwestin we. Erê. Zû de yî berî çend sala yî? Xwedî wextî 25 salê min qed. Berê dawetê berê çilo bûn li gunda ji te re dawet çêkirin çilo? Na ê min ne li gunda bû. Ê min li Nadiyê çêkirin tedî wê çaxê ca bûbû Nadî ne a berê berê min. Erê. Ji min re Nadiyê çêkirin û ez çûm Şar li Esel, Latqiyê, Şamê ji xwe wan dera gişî geriyam dû riz hatim malê. Wela xweş. Çend zarokê te hene? Dila kuyê min sax bi Rabbî. Xwedê waş te bê. Ji te razî be. Li vir in alî te dikin ana ew jî? Xwedê yek li cem min û yek ne li cem min. Yek ji derve yî û bavê vê keçikê cem min. Erê û ez û bavê wan in. Ê saeta te xweş. Ha te xweştir. Sax Rabbî Xwedê ji we razî be. Ê de baş ana bihar e wexta kurkayê elok çîçikê te hene elokê te kurk te danîne Erê wele min danîne bes hîn tune ne ji wana pê be. Çîçikê eloka. Sibeha zû em radibin ahlê gunda. Ez radibim qehwakê ji Ebû Ehmed re çêdikim bi şîr. Vedixwe, bîskekê em ji xwe re diştexilin û dû re encam derdikevin em întîlaq dibin. Her yekê ji xwe re cîkî didire. Ew dir karê xwe tu jî karê Erê erê wele e. Û bexçê me heye em me ji xwe re lem danîne. Erê. Bexçê te li çoleyê nava Na wele val kêleka hewşa min e. Hewşa bexçe jî heye. Hewşa bexçe heye û me ji xwe re danîne heya ca çê bibe. Erê. Mero da tên heya me la. Gund xweş Erê tiştê mero ji mala mero. Na na elhamdulillah tiştê me ji mala me nin û em narin ser etara. Evet. Na ebeden. Ji berê di bexça datîne. Ji berê di ji çaxa ez hatim vî gundî. Ez datînim û em tişkî nakirin. Ev wek tişmiştin hene sûkê û başqe ne. Yana xudra ma xudra ev tişt miştkana, zeytûn ev tiştana giştik. Darê te zeytûna jî hene. Darê me zeytûna jî elhamdulillah zeytûnê me gelek in. Em dibin Efrînê yê, em dikin zeyt, em tînin malê. Dibin mehserê. Dibin mehserê. Ez dibê li wê diçê. Xwe gund wilo xweş in. Goştê mero mesela heywan, qaz hene, elok hene. Erê elhamdulillah. Wilo xweş gund bi wilo xweş in. Elhamdulillah vana giştik hene. Bera serî saxî wê biqede. Erê çi bike? Ev dinya wilo hatî wê wilo her xwa min. Ê saeta te xweş em kêf xweş bûn wilo em hatin. Me çekê te jî dîtin. Ji bo em çekê xwe jî bînin cem te. Ehla ser çava ehla sehla. Saeta te xweş destê te sax be. Rabbî Xwedê ji te razî be. Merhaba. Ehle sehle ser çavê min. Çawa yî tu baş î? Sax bi Rabbî hûn çawa ne baş in? Walla canê te sax be. Ser çavar hatin. Em îro mêvanê te ne, em îro derbas bûn, hewşa te tu rûniştî. Ehle sehle ser Gişe ser çavê me Jiyana gunda xweş e. Xwedî jiyana gunda xweş e bes karê wê piçkî pir e. Zehmetî. Zehmetî jî heye. Zehmetî heye. Tûkinek karê gunda pir heywan hene, hewş mezin in, mirîşk hene. Meriv pêr te'b bes xweş e. Ji awa bajara xweştir. Ne? Erê. Heywanê te çi heye? Xwedê heywanê me hene bes li ser erdê me ne. Ana li vir tune. Erê. Bes li vê deva heywana tu mirîşka xwedî dikê. Mirîşka xwedî dikim sebra min nayê. Erê wala ez elim bêhna xwe ba derdixim. Ê gund wiloyî bê heywan nabin bê. Li gunda heywan tune bi sebra meriv nayê nexweş. Tu zû dil vî gundî tu keçika gundî ya tu. Na wala ez hatim teqrîba 30 salî bêtir hatim. Tu li vir zewicî. Tu ji Ez kû de ewil bû êdî? Qamişlê bûm duram hatim. Erê çend zarokê te ne? Deh. Deh bûm. Xwedê waş ser hêle. Di do şehîd ketin. Sê keçik in heft law bûn. Di do şehîd ketin. Erê Xwedê cêwî bûn. Cêwî bûn jî. Erê wala. Şehîd namirin. Çilo bi hev re bûn çilo? Xwedê ê gişt bavê wa û ê mezin gişt nav hevare de bûn. Xwedê ew wa jî dan dû. Û na wala ewil yek ket nav de. Çend çar pênc sala şehîd ket û ê di me kir nekir nema sebrayî hat. Nexweş ket me bir ser textor sîngayî dêşiya. Got Xwedî textor got heya sax bi vê dermana xwe. Û wîna got wela ez ez herim nav hevala ez ê rehet bim. Tê cîwîkî çû gelkî bi hevdu girêdayî bû. Ê cêwî ne. Yanî zêde bi hevdu muteleq bû. Û Xwedê me kir nekir me got devere her wiha me got Xwedê bi te re bû. Ê çû soza xwe da got zê min kadro. Erê wela. Ê ew jî çû li 20 ji 21 de ew jî şehîd kir. Piştî birê xwe pênc sala. 2021. 2021. Ê ê ewilî Ê di ku 16. şehîd ket. 2016. Ê di min bicê. Hemla min bicê. Û avaya li Kubanê teyarê. Teyarê lê xist. Şehîd namirin. Şehîd namirin. Cêwî bûn giyan. Navê wa çi bûn yani? Harûn û Ehmed. Şehîd Ca navê namirin. wa herekî Hozan. Her du kiribû Hozan. Her du kiribû Hozan. Erê. Sera serê we sax be şehîd namirin. Çi dinya wilo. Erê wala dinya wilo. Îca ji loma tu tu mayî li gund tu Nema wensa xwe bi heywana tîne bi heywana xwedî dike. Hew nema dinya nema xweş bû. Piştî va şehîda zehmet bû. Xwedê Teala sebrikê te xwe ber dilê te diyar. Te te li wir çiqa qala wa kir. Li ku? Qala şehîdê xwe te li vir te kir Mane ez tav divê gez qala hatin ji bîran da. Tiştê wan nema tê bîran yek car. Allah ana ka xwedî kirina min li wa kir zikim nakim nayê bîran. Giş bîran çûn. Ê cêwî mero gelek tevê bi war dibîne. Teva wana mero ji bîr nake. Gelek tev dî bes nizam piştî wilo şehîd ketin tiştê wa giş bîran çûn. Ji Ji êşa re, ji qehra re. Ji qehra re yanî giş. Ew ê tey mezin bûn. Na. Yek ji wa biçûktir û ê berî bû. Ji wa. Ca keçika min mezin bû alî min dikir. Te xwedî kir. Di dua yek her kê yek ji xwe re girtibû. Digo yadê me alî te kirin. Yana min nikar tê ma karê gunda pir û zarok hûr bûn giş ser serê hev re bûn. Emrê wa çi qeyse bû wexta? Xwedî gava ket nav 18 bû ê ê ewil şehîd ket. Ê di 23 bû. Ne ne mezin bûn yanî zarok. Te zarok jî xwedî dikirin berê karê we pir bû. Zarok wexta pir bin kar jî pirtir e. Zarok Ji war divê şixul ji war divê. Tu bikinekî berê jî ne wek ana feqîrtî hebû pir bû. We karê çolê Em dikir. diçûn karê çolê û heywan bû. Me xwe pê dixwedî dikir elhemdulillah qediya. Wek ana wexta mûsim bû hûn jî diçûn paleyê. Paleya nîska bû wek ana bi dû di aceha bû. Erê wele em em sê sala çûnê ji feqîrtiyê çûnê zarok hûr bûn û bavê we yanî qewdayî nema digiya. Diçû ser darasê têra me nedikir. Em jî me jî alî dikir. Me alîkarî hev dor dikir. Te zarok jî xwedî dikirin te karê çolê jî dikir. Erê wele. Piştî yê zarok li te giyan ekîd alîkarî bi wer dikirin. Piştî zarok giyan û bav jî çû sivik bû bes elhemdulillah wilo jî elhemdulillah wilo jî elhemdulillah. Ê de baş e saeta te xweş. Bera serê we sax be. Şehîd namirin. Elhemdulillah serê me di ber wa bilind e. Em ne poşman e bes înşallah ma dava li erdê nekevin. Dava şehîda li erdê Tiştek nabê bes dava li erdê nekevin. Erê wala. Her çûn bi riya xwe diçûn. Şehîd namirin saeta te xweş. Saeta xweş ser çavê me hatin. Belê temaşevanê me, niha jî em giyan dawiya xeleka xwe, em hêvîdar in we demeke xweş me re derbas kir, niha jî bi xatirê we.